Ji bona hemî guhdarê Radyoa Star FM dema we xweş bê bi bernameya gundê me re îro em bi hevdû re ne li gundê Kîno. Guhdarê me ezîz û hêja em îro bi hevdû re ne em îro dîrokeke nû bi hevdû re nas bikin li gundê Kîno. Îro dîroka ku me bi hevdû re nas bikin gundê Girzîro dibêjine de. Gundê Girzîro, Girzîro gundekî tê zanîn, gundekî tê zanîn bi girê xwe, bi girêkî mezin gelekî tê de heye di nava gund de ye. Nîvî gund de bi xwe dikeve ev gir. Ev gir dibêjin girekî eserî ye. Emrê vî gundî nizan bê kengî jî hatiye avakirin li gorî ku xelkê gund dibêjin dibê gundê me gelekî kevn e. Lê em ê xweş em bêjin bi tefsîl em ê ji xelkê gund nas bikin. Li gorî ku dibêjin jî gund kevnare ye berê zîro tê de hebûn dikaniyê gundê wa de lê çima navê wê em bêjin bi dibit kirine girzîro em ê ji xelkê gund nas bikin. Guhdarê me hêja û ezîz em ji bîr nekin bêjine we gundê girzîro gundekî tê zanîn ino dikevê em bêjin pişt Girgêlegê ye. Gundekî pir pir mezin e gundekî derdora zêdeyî 200 malî di vî gundî de hene. Em ê niha xweş dîrok, çand, adat, teqalîd bi hevdû re li vî gundî nas bikin bi xelkê gund re. Guhdarê jin û jiyanê û niha du dayik û ya bo jî bi me re ye. Her sê jî ji Girzîro ne. Lê dîroka gundê Girzîro ji me re bêjin. Ya bo Ramadan dibêjinê de û dayikek ji cemeyê hevjîna wî. Yadê Emîne ye û dayikeke dî jî cemeyê ew jî navê Emîne ye. Her du jî Çi bine hevdû navê we jî Emîne ye. Em ê niha wa ji guhdarê xwe re xweş nas bikin. Dûv re ew ê ji me re her du dîroka gundê Girzîro bêjin. Merheba ji we re. Hela ser çava, hela Û çawa ne? Sax be. Spasiya qenatê we dikin ku hat em Sax bê Rebî ya bo. Rewşa te çawa ye, tenduristiya te? Xwedê çend ye, tenduristiya min baş e elhamdulillah. Gor pê baş e. Xwedê bikim Rebî ya dê Emîne hûn her du çawa ne? Elhamdulillah. Siheta we çawa ye? Elhamdulillah. Qenata we dikin û ser serê me hatin û ser çavê me hatin. Wê dê heta vê derê gelekî bi xêr û silamet. Xwedê Teala we Tişta me re heye me ji we re bêjin û. Ez ji xwe we jî tiştê ku we dîtî, tiştê ku dayikê we, bavê we em bêjin ji we re gotî yanî em dîroka gund hema çi got bi çava dîtî hûn ê bêjine me. Erê wallah. Ya dê hûn her du xwişkê hev in? Na Yan hûn Xwedê ehlê hev her du dostê hev du ne û em ehlê hev in. Û her du jî navê we Emîne ye. Her du navê me ji ber em heş hev du dikin çimkî em lê hev de rûnişt navê me Emîne ye. Dê weke ji qewla erebî dibêjin dibê Allah yezîdil mehebbê. Elhamdulillah şükür ji Xwedê re. Xwedê em kirî vê hev du jî bûn em cîranê hev du jî bûn me heş hev du jî. Heş hev du jî heta niha jî. Heta niha jî. Xwedê Teala emrê we dirêj kê. Xwedê ji te razî bê. Xwedê we tev de bistirênê. Sax bê Rebî ya dê. Qurbana serê we me. Ji wê dê heta vê dê hûn ser çavê me hatin. Keça min dîroka vê dê tişta em zanin. Tişta em zanin cayê digo gir zîro kanî lê hebûn digo kanî na zîro tê de hebûn dewar sewal diçû av jê divexwar. Yanî ev navê gir zîro ji ku hatiye? Ji vî girê ku tê de hatiye? Navê gir zîro ji ser navê gir zîro di beşa tê. Hinek dibêjin zîro hebûn av hebû hinek dibêjin gir zîro girê zêra. Navê her du nava bêhtir bi zîro meşhûr e. Bi zîro. Zîro ev ê hinika reşike diketine di qirka dewara de ya çêleka wextê av li çê bin dibixwarin diketine qirka wa de. Car dibêjin eleq bi erebî. Erê kaniyê de hebû. Gir zîro kanî bûn. Erê. Ev erdê hinê berrî vale bû kanî bûn. Bêje zîro tê de hebûn. Zîronê wilo dirêjok bûn. Dewara av pê dibe xwar, wextê dewêr dibe xwar dikete qirka dewar da, pez da, sewala dibe xwar dikete qirkê de, ne diberda heta difetisî. Dû çê dikirin. Pîsto qepat şewita dibirine dama qirka wa, dema wî zîr wî ew hilma wî qepaliyê dû dikir ji qirka wa de dikete erdê de. Ji ber vê yekê xistine zîro. Û nava. Bes însan em bêjin dema berê ji wê kanî av nedivexwar. Xwedê cil ser dişûştê, dive xwarên, maç kire ça, nû. Ne Xedîr dikolan ew av li halê xwe diherikî. Xedîr dikolan şixulî mitre û nîvê du mitre av derket. Ava safî taze qinc. Ev zîro tê de nebûn. Na zîro tê de nebûn. Keçem bîr bûn şelît bû. Şelît pê ve dikin û dêw li bû. Dikişandin ji pezê xwe re, ji malê re. Yê avî çêkiribane pê av dida. Berê kanî nebû. Ev kanî hebûn û bîr ji xwe re dikolan. Digot lê xedîr. Şixulê mitrekî mitr û nîvê hebû, min bi xwe jî stila xwe avêtiye de pê kola. Min û dişa xwe de bîrek di vî çemî de kola, wê di kola û min ji dest digirt. Xwelî min te avêt. Me kola me bacan wî wextî de me bacanê reş li ber çandin. Ew bacanê dirêj jî hewl û belkî tê vî de ciya Evdilla jî. Me ser av dida pezê xwe av da me ji malê re tanî avayê zehf bû tê de. Mitr û nîvê kûr bû lê tişî av bû. Û gir jî ji xwe gir di vir de heye. Ha girê mezin. Girê mezin va li vir tanişta nava gund e. Tu çê şeş mitre bilind e tu dinihêrî kûrhê yê dera berê xelkê tenûr daran tenûr hen her pişt xaniyê me cihê tenûr e cihê hebeşîkayê zemanê berê tirbin asaratin erê wela. Ê nexwe çawa xaniyê we li ser gir a? Xwedê me ne li ser gir me li vir avakê hê hîna li serê gir jî bû me nev ka çend sal e dinya ava dibê xira dibê hev pêşiya hewşa me hê hemû tirbin me du mitra xwelî ji vî xanî re kolayê niha nû tirb derê hewşa me re divebin. Niha terê derê hewşê de ne tirb. Erê wele. Û ev xaniyê li ser gir. Ew na me nedîte carê xelkê digo Ebû Ebdullah digo digotin eskerê germobîn eskerê çî hespê xwe ser wê dî tewilandin nava rojê hespê xwe serî wî girî tewilandin eskerek bû digo yê germobîla digo yê eskerê zayîf. Dijim yê tirka bûn dijim mameşûrê çima ne got eskerê tirka di mameşûrê de bû. Ciya min ser qenatê ji textê bû. Germobîl bû yê Fransa bû. Yê Fransa bû. Yê Fransa bû. Erê bi xwedî wilo digotin. Niha dê dema ku hûn ketine gund de çawa bû? Gundê Girzîr û erdê vala bû. Ez ji te re bêjim. Ka kerem ke. Wextê gund gund kes tê de nebû. Ca bihara koçer dihate bihariya pezê xwe tanîne vê dê bihariya û zistana diçûn. Piştre gund ji Girziyaret rabû got xîlaf nabêna wa mela kê Girziyaret de çêbû rabû sê çar mal got em ê herin vî gundî ava bikin. Yanî malek jî di vî gundî de nebû, erdê vala bû. Erdê vala bû, malek jî tê de nebû. Hatine vê dirê kerpîç birîn û xanî ji xwe re lê kirin û hemana tê de vê felahê dî hatin. Hinek ji wa gund min de Erûl hatin, hinek ji Dugirke hatin, hinek axirê muhim hatine gund, gund boş û bû şixulê. Îde gund mezin bû. Mezin bû şixulê niha vê koçer jî hatin. Koçer jî hatin bû teqrîben 270 mal çêbû. Maşallah. Yanî berê 270 mal bû. Niha çêbû. Ez bêjme te ewil karê Girzîro ciya Remezan xesûa min û bavê wî hatin li vê dîroka kolekê çêkirin vedan û heft şev û heft roja mane tê de tikî tenê teyrkê ezmana ezmana pê ve nebû. Xwedê wî hezrî got hermetekê yek revandibû ji nava min got tirsam. Got hat got min got qey xale tu tirsayî got min got nare netirsa. Got wele min ev camêr revandiye. Got wê varê ew kete berê min de û zilamê dî çû cem amê te raz hat. Got sibihî lê dan me geya dê ser serê siwara ve got berê xwe da ji got her du siwa paya dane dûv hevdû lê dan çûne mirca rimêla şe got wele min çin wê dê hevdû behr dikin. Tek kes tê de piştî şeş heft Duh roja nûka wozê çar mal ji gir ziyaretê Ebasa hatin, mala dibêjin mala Hecî Mihemed, mala Îsayê Hêcî û ev çend malek in, mala Bedriyê Xelef malê xwe anîne vê dê û nûka vê cê ji xwe re kerpîç birin, anû vê cê mala xwe tikelim kirin. Heft mal digotin hewşa mezin, heft mal tê de bûn. Ketine hewşekê de. Hewşekê de heft mal tê de bûn. Çend nefs bûn? 50 tê hebû tev de dixwarin û tev de divexwarin û çûne cota, çûne cobara, çûne şixula. Nava de bû yadê. Ez hê ne di wextê min di wextê ciya Remezan de. Erê. Ev min nedîtiye wilo. Min dîtiye mal ber hev de lê min dît ev qe dinya wilo gund beyar bû yê kurê wa cida bû yê layê mala xwe cida kirin ev cida bûn çûne bêndera yê dî çûn. Her yekê çû serê erdê xwe ava kir ez qurbanî. Ku dibêjê erdê min em çû serê xwe erdê xwe ava kir bûne milk ji wan re qesr û bînayetê xwe nihatî de ava kirine û ez qurbana serê te me. Hev Xwedê qediya girzî ro. Mala me li vê dê bin mala wa re ye. Li wê dirê ye me ji wê dê bar kin çûne wê dirê. Erê edî. Berê halo bû. Niha nexwe çend mal di gund de hene? Xwedê teqrîbê 300 î heye ku ne. 225 mal hazir in. Yê Tirkiyê derketine çikûna çika kaxez cem Iraqê ne. Hemû li cem min e nivîsa Lê gundê wan ha jî gelekî mezin e. Mezin e lê gelek jê derketine jî. Yanî cida dibin ji xwe re diçine Dêrikê diçine Qamişlo çûne dewleta xortê me exlebe derketine dewleta. Baza nederketine ku nederketbe rê di gund de nebû her kesekî nav erdê xwe de çêkiribe rê tê de nedima. Niha sêr eyn ribek rib û. Nîvê gund belkî çûye dewleta xortê. Kabla vê cibêjî de bêje wextê melaka de bêje te bêje wextê Yani negeh wextê demê No melaka. wextê wextê Eliyê Medlûl Serhanê Medlûl wextê bavî vî de bû. Wextê bavî. Ew Eliyê Kabla ew ya bû ji me re bêje wekî gihayê wê demê. Wextê hatine gund taban xezûya ereba hebûn ku ne bin himayeta me şoxa ereba de vana nikarîbû gund ava bikin. Rabûn li wê dirê Îsayê Hecî, Hacî Silêman, bavê min, sê çar zilam rabûn lêdan çûne Erca. Axayê we kî bûya? Axayê me Elî Medlûl jê re digotin. Ê ew çawa bû bo re, bi ehlê gund re çawa bû? Xwedê Elî Medlûl xwe baş bû, taze bû, însankî yanî fêm dikir. Bes zarokê wî na ew na tê hinekî zird bûn. Çûn li vê lêdan çûne Erca. Çûne Erca got em dixwazin girzîro ava kin bin himayeta we de hûn me bihemênin. Got xem nake herin ava kin nêvî me nêvî we. Hatin ala esas nêvî melaka nêvî va felaha. Got em ê senedê çêkin got seneda qebra medlûl e bi qebra medlûl em xiyanet li we nakin. Salekê ma sala di dua rabûn golam erdê tiştekî jî nehatinewa. Ti isbatayê bayê dî jî nebûn ma ne tê de. Ma ne di gund de û şer weke me şer gotî felah erd hatin, hatin ji Erûl hatin, ji Girdiyaretê hinek hatin, ji Ê gund ji hemî dora gund hatin. Hatin gund ava kirin. Î de wilo gund mezin bû. Gund mezin bû. Hewce tewzîhê erdê Carê xezûrê min digo, digo gund me erdê xwe diçand, Ku mala Eliyê Medlûl dihatin hasil ji me distandin. Hasil dibirin digo ji hasila wî ji me re ye ka çiqa lê diket heqê wî genimî ji xwe re dibirin. Digo erdê me hotê de ava kiriye hûn ê hasilê dine me. Hasil ji wî genimî dirakirin ji xwe re dibirin. Ji xwe re dibirin. A ji xwe re dibirin. Digo erdê me ye we daye we hûn ê hasila vî genimî hûn ê dine me. Her malekî çû jê distan bi kotekî jî va dibir û ne bi kotekî jî va dibir. Serê seda 15 distan. Ha, serê seda 15 jê re. Niha yanî tiştekî dî win û çi kes yanî di vî gundî de hene? Yanî ez pê hesam eno koçer jî di Girzîro de hene, çi eşîrê tê de hene? Hema te vê çi eşîrê heyî hene? Ê bi nav ke ji me re bê. Eşîr Em Harûnî ne. Harûnî hene. Omerkî ne. Abasî ne. Hoserî ne. Ereb hene. Ez bêjime kezeba xwe koçer sê çar e, berzerî hene, emer delî hene, tişt û a sê çar no êve. hene, Xêrikî hene. Hemî jî tifaqa we pevre heye. Elhemdulillah Xwedê tiştekî ji me ne weke malekî. Hemû tifaqa hev de ne. Ezak çê bê di gund de em hemû çûne bin konê ezayê, em xercê xwe didin her kesekî wê çê defter erdê wê xercê xwe deynê wê werê Ew wacib e serîkî. Ew wacib e jî ew kon heta li erdê ye em em jin û mêr sê çar cem çine bin wî konî heta rabê em çika konê xwe. Û dawet jî berne. Sê roja dawet bû koçer dihatin û em diçûn û wilo berê sê roja dawet bû. Keyf û eşq bû. Niha nû. Erê. Niha rojeke sê saeta çine nadiyê wê bekara xwe sorîn û hîn nema. Berê stran strandin jî. Berê xwarin zehf bû milet xista xwarinê jî dikir. Sê roja pez digurandin, goşt çêdikirin, birinc çêdikirin, wî gundî hemû li wê dê dixwar. Xisar jî zêde hebû. Xisar hebû, niha kes nikarê. Yek heqê mihê hebûa milyonek, bûa 600 hezar, bûa 700 hezar ji însanekî nayê dê dawetekî ji xwe re bikê. Dawet li gund nikarin bikin, ne bine nadîkê nika dawetê ji xwe re bikê. Ji ber mesrûfa xwarinê tenê me vê nikarê. Erê ya dê. Çarê ferûca wê kirin, wê guran di ji aîlê xwe re wê Tirkiyeyê nikarin daweta xwe êdî bikin weke verê dawet nabe. Te behsa pezwanekê kir û pez xwe dî dikin. Xwedê berê me çêlek jî xwey dikir û me pez jî xwey dikir. Vê ce êdî wextê em hal û ixtiyar bûn û em bawî bûn û erd nema û beyar nema û çêre nema êdî me xwey nekir. Niha neheke ku qewî bin du çêlek in, çêlekeke û çar peza jî êdî xwey nakin. Niha tu nema karî xwe dikê yanî? No bi Xwedê ez nikarim. Ê ka ez nikarim. Xuyayî ciwan çilo tu nema karî? Xwedê ez ha heta duh pêrekî jî ez û bavê Evdila em çûne ser textor. Ew çû cem du textora çûme yê kaboka. Berê em wela em weke pêlewana bûn. Pûş bû kezeba min, çol bû, ava çirg û dewla bû. Em diçûne geyayê pişta, em diçûne weşekê şebeşa, qurafa werza, her tişt me dikir. Her tişt kiriya. Her tişt Xwedê. Lê niha êdî alem. Hemiş te'ba berê. Xwedê niha êdî bûne xesalê tomatîk, bûne ava dînemo kezeba min. Niha êdî ti kes ne cila dişwê ne ti. Nanê firnê rojê wellahil ezîm du tenûr nan me êvara dipehtin. Wellahî nîr wa jî min bi sêlê dikir. Yanî her roj çend Her roj di tenûr. Xwedê wekîlî min û te bî. Her roj em elhemdulillah sê çar bira bûn û du jintî sê jintî. Şikilê dayika min xuya ye cî hatiye deqa ser û cihê te çavê te gil kirî. Eş xwe kiriye dayika. Ne xuya ye. Erê kilê xwe ne. Ne hewya min jî heye. Hewya te jî heye. Ber hewya xwe heş xwe kiriye. Qena Ebu Abdullah hej wê bikê hej wê nekê. Hewiyê hewî spehî kir jintiyê jintî jê hatî kir. Ne. Wallahi bo dayika min ke gulekê çavê kilkirîne dismala wê pora pora xwe jî hine dikêne. Erê xwedê pora xwe hine dikim pora min ew werîsekî dirêj e. Ne û talîka çûye dijî ser te. Ne wilo xweha min ê. Kurmanc wilo na. Ê xwedê keça min şixulê niha niha berê me dikin îsem niha dikin. Hew hewşa te dibînê blokê wê nîne. Ez tenê li ber destê hosta bûm. Ez ê xwarina wa çêkim. Ez ê bloka ji wa re bim. Ez ê çîment wê bim. Ez ê çi hewceyî wa heyî ez tenê di wê malê de bûm. Ew hewş dagirtiye jî. Di hewşa dîtî ji xweliyê hêtekî bilind tê de bû. Ew hewş çiqasî kûr bû hemû bi ereboka min dagirtiye. Ev te'ba berê hew. Ev niha niha ya niha ya niha va roja va roja. Ew pelê te dîtî pel û silk û xes û hemû hemû va desta hatine çandin. Wellahî sê mişar sê mişar tivir in. Yek silka, yek bexdanosa, şeş xes min çandibû. Hemû bi destê xwe. Şixulê hevala jî nav hevala de me jî ez wa re jî. Şixulê malê jî wê wa jî vê cihê bijin here meşe meşe. Merasîma. Civîna. Hevala wê min bû. Vî gundî hemû ez ê tev û lev dim. Alîkarî bê tev û lev dim. Civîn bê ez ê tev û lev dim. Hemû hêviya min ve ye. Hemû hêviya min ve bû. Hevala bû Abdullah jî û diya Abdullah jî hemû hêviya min ve ye. Û ez şixulê malî jî vere dikim. Tu dilehiqî jî. Aa, pêş me te niha jî ew qa cil ez çûm. Nivîna dixeyitê. Yarê bes zanê şixul baş e ha çêtir e ji Ne riyade keça min riyade ku em nekirin min kevin. Erê. Em nekirin min hebûka min wê li male jî niha ji ku îmtîhanê xwe şamê. Zanê dirazê heta nîro ez ê lê nakim. Ez dibêjim Xwedê bila ji xwe re razê. Ez ê vî şixulî vî şixulî Xwedê ser şahid bê. Firavînê ez deynim ez dibêjim de rabe mêşke rabe firavîna xwe bixwe. Ji keçikê xwe re jî ez wilo me û ez ji wê re jî wilo me. Ma bûkêkî û keçikêkî ne? Na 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 bûka xwe jî ku min hejî ku hej kurê xwe bikê min hej bûka xwe jî. Şert kurê min bûka min hûn e. Min hej wa nekê min hej zarokê xwe jî nakê. Erê bi Xwedê çi şixula heyî ez bînê çûme xana serê ji xana serê hatime. Min çî firavîn daniye serê gir. Ew qacil min şiştine min raxistine min xesaleke dî şitiye. Şixulê malê jî hê ez dibêjim hindik e jî. Hê tu dibî hindik Ez dibêjim hindik e min hindik kiriye. Hê tu dibî xwezî saetê rojê bêhtir vana ez diha be me şixulê xwe êdî bikim. Nê dî jî bikirane û hê jî berem sîr jî av da. Berê niha sopê mazotê nebûn. Gaz nebû. Gaz nebû mazot nebû sopê vaporê gazê bû û oda zilama ha sopeke halo dara heke heşay wecê te ya ku heywanê xwe moçê dikirin hişk dikirin. Ya zilama wilo bûya heta beriya 40 salî nûka ev tiştê he derket. Niha dê te behsa tiştê berê kir. Ruxmî wilo jî hûn hej jiyana berê dikin yan jiyana niha xweşbûna kîja jiyana? Wele bi wê Quranê me hej jiyana berê dikir. Em diçûn me tûre kerengtanî, me hûristanî. Ya bû jî arî te nedikir. Wellehî ew şev û bi roj şixulî wî ticareta ticaret bû. Ev ne ticarî mintiqî sax bû. Genim dikirî, nîz dikirîn, bîqiya dikirî, ce dikirî, hemû tişt dikirî û çûne Iraqê jî. Hêk dibirin, dendik dibirin, genim dibirin, hemû tişt çûne Iraqê bi dewarê hespî. Ev şixulê wa bû. A gorê benikî tanîne vê de xwe heta ber destê sibiha ew ê em ne Iraqê tavê te wa li hêstirê wa da ketine wa korta da. Ê tişt erzan bûn. Çuwalek genim dibirin, çuwalek şekir, çuwalek çuwalek şekir tanîn yek birinc ji xwe teneke kir dimsa min ta Xurme tanîn, kîsek genim. Xwedê ser şahid bî. Ez jî gihame wê. Ev saeda nîne til koçer. Saeda li wiyaliya Rebî'ên. Em paya ji vir çûne Rebî'ên paya dihatine malê. Pay kerê ava ciya gaz tanî. Me ker ta cot vêrê me xirab lê dikir me kat bir wir difirot. Û hej wê jiyanê dikir bi Erê Xwedê wekîlê min û te vê carna hinek dihatin digot me ciya avla qey roja eydê jî remezan dimê nêl me li min got ne mecbûr e bavê wî miriye pênc bira çar bira pênc bira ne sê xwe hin bi ser hespê hêstirî Xwedê wekîlê me hîn jî xwe yî dikir ya me hîna evê wekeyê musabeqê bûn heta bi keja hît ji danî û pazê pazê ticaretê dibir û ema ticarê dexlê jî bû yê paza jî bû. Hat bînê ez oyê ketine çi halî de. Xwedê têra xwe şixul kiriye. Kesî weke wî nekir. Heda rasel vê de cem vê medresa em nehatî li vir şixulê erdê ereba hemû erdê ereba ye. Erê. Şev. Me sole me qirş dikişand, sole dikişand. Zanî carna me bi otav danî ber pişta xwe. Min digot qene piştiyê min ser pişta min xwe bigirê. Xezûrê min digot bi otavê te tênê divê tu bi otavê nedeynê ber. Hevqa qirş deyne ber, sole deyne ber. Wê sol hîç tê deynê ser dêzê. Qene dêza me ji ya gund divê ta rê hemûyî mastir bê. Ew ew nediş ez wê wê bi otavê deynim ber pişta xwe qene piştiyê min ser bisekinê. Digot wê jî neyne bila qirş bê qene ew qirş werê ser dêzê. Min ji tirsê wî ew qirş net bi otav netanî min qirş danî ser. Sibeha me dikişa hefteyê vara. Berê we stran jî strandin. Wala me stran digotê me tişt Nayêne bîra we çin stran. Tiştê berê wala me digotin ha tiştê li bin têne bîra îdê min niza bêjin jî. Xwezka ji xêra Xwedê re ji mîrê min re dere. Ya strana ixtiyarê em nizanin nabêjin. Em çûne hina. Tişta heyî me ji xwe re dikir me şixul ji xwe re dikir. Erê bi xwe. Dê baş e dê rastî distê min ji bata we nabêjî. Qurbana serê we me. Xweş. Ez gelekî kêfxweş bûm dîtina we. Ji wê dê heta vê dê ser çavê me hatin û. Ser serê me hatin qenata me ya wala em dixwazin hûn her car we. Rabbiyê em hêviya xwe ji Xwedê dikin. Xwedê Tealayê mezin zalima bin bêxê û Xwedê Teala dewleta me çêkê û Xwedê Teala serokê me ji wê zîndana reş û tarî derxê û Xwedê Teala çi însanê zilmê bikê Xwedê serî nedomênê. Guhdarê jin û jiyanê niha dayikek jî bi me re ye, ew jî dayik Koçer e, ji Girzîro ye. Em ê him adatê gundê wan nas bikin, gelo adatê gundê Girzîro çawa ye, him koçer jî di nav va de ne, adatê koçera çawa ne, gund çawa ye, em ê niha bi Yadê re nas bikin, lê destpêkê me yê nas bikin. Merheba Yadê. Ehla û sehla ser serê min. Tu çawa yî? Wala min dibê hîn sax e, Xwedê Teala we bisitirêne, Xwedê Teala îşallah me serbêxe, Xwedê Teala piştka dijmin bişkêne îşallah. Rewşa te çawa ye? Wala Xwedê rewşa me ez te'ban im. Sê çar êş min re ne. Dil min re yî, deqd min re yî. Xwedê wekîlê te wan o hebgê deqdê dixwe, ez yê dil dixwe, ez yê êspirîn xwînê rihn dike dixwe. Ez van nexwazê bimirime. Ne dê emir dirêj bê, xuya yê te gelkî te'b û şixul kiriye di jiyana xwe de. Heta her însan Min we çiqa bi şixul emir mezin kiriye. dibê, çiqa êş û Min we şixul kiriye heta tu bêjî bes. Xwedê wekîlê te we keçika min ê. Me baneyî kiriye em çûne bana Girhok. Em çûne ya Qîroyê. Tu bi xwe ji Girzîroyî? Ez em ji Yan tu bûka Girzîroyê. Girzîroyî? Em bîka Girzîroyê ne. Mala bavê min hol Kelhê ne. Erê. Eh, birê min û ji xwe diya min bavê min ew nîne lê zarokê min du keçikê xwe jî min dane Kelayê û mala birê min li Kela ye û ez bîka Girzîroyê me. Girzîro bi te re çawa ye? Jiyana Girzîro çawa ye? Xwedê hemû jî camêra baş e, ji me çêtir in, taze ne. Te dî pîçkê em xerîbê em hatin nêva Xwedê qetirê me digirtin. Xwedê em xweyê pêzîn. Me pez hewîn. Bi wê zarokê min li ber pêzî û ez baneyî û em çû banê û me pez dot û me dewt keya me penîr çêdikir û em çûn gunda. Xwedê em çûne çend gund em çûne Girhok, Xwedê em çûne Sêgirgaş, Mebedê Wêvanê, Xwedê em çûne nêva Şerabiyê ye, Xwedê em çûne Er'ûlê he, Xwedê em çûne Heyakal Deştê, Xwedê em çûne Girê Sahil Salhê, em 20 gunda çûne û me pez dişêrand û me şîrê xwe dot, me dikir penîr, me dikeya, me dibir, me dikir mast, zarokê me dixwar ji tişta ji me zêde me ji xwe re dibir sûkê jî difirot Dêrigê. Rizqê we bû. Rizqê me û nesîbê me me pez xwe dikir, me er tune ema pez. Çend pezê te hebûn? Xwedê nêzîka pê heftê peza me heye. Û niha te hem firotiye? Xwedê heme me firot. Kes tuneyî xwe yike. Zarok bo emrê Xwedê kir zîvanê ev sih 40 sal tê. Ev 40 sal tê. Yê min yê mezin sefa heftê wî. Ev ê dê zarokê min hinde hinde wî. Zarokên wê bo wa emrê Xwedê kire. Xwedê min şixul dikir. Xwedê ço pereya nîska. Xwedê min nanê xelkê dipeht. Xwedê min yê xwe dipeht. Min yê cîrana dipeht. Min got tiştkî ben min ez pê zarokê xwe xwe yike. Zarokê min hemû hûrûgî. Yani te feqîrî dîtî heta. Feqîrî min dîtî heta te bibê. Û Xwedê heta zarokê min mezin bûn. Tu bûyî bav jî û dê jî zarokê xwe. Hemû şixul min dikir. Min nanê dipeht min yê cîrana dipeht min yê ez çû daweta min nanê daweta dipeht ez hatin pê me em çû. Xelkê gund bi te re çawa bûn yani? Xwedê xelkê gund camêra ez tu cara Ez zarokê min bi wê we emrê xwe dike heme hinde hinde rojgê min negotiye yekê kafir re ava sar be min. Min tiştik ji tu kesi nexwestiye. Heme keda destê min. Min zarokê xwe xwend. Min tiştik ji yekê nexwestiye. Wellahî xel hewcê min ê, ez ne hewcê xelkî. Û ma zarokê min şeş heft kî masa xweyî kirin. Heta zarokê me mezin bûn. Çûn medresa bûn. Zarokê te niha bi te re çawa ne? Zarokê min xwedê baş in, baş in. Yê mezin havige Safa heftî. Xwedê elhemdullah me mezin kir û min jêr jin anî û bî xwey jin û xwey zarok. Û Xwedê yê dîtir jî rebena ew jî di do niho rex min e ew jî me me jin ji war anî mezin bûn elhemdullah. Û Xwedê zarokê me elhemdullah baş in kêra min tên. Erê Xwedê. Xwedê wana kê ji te re bihêlê. Xwedê Rebbê mirada te jî bike. Ji xêra Xwedê re bela Erdoxan ji me vebiya keze. Bila me ji xwe re em bigeriya me sewal bikiya. Hê tu dixwazî? E e e e. Bela û tenê ji me vebiya bila em ji xwe re wisa bigeriya zarokê me xwe me xweyî kin. Lê bela û ji me venawa piştika û şikestiya Rebbî. Xwedê noto di duyê danê. Kurê min çûye. Noto çarê çûye. Em çûne çiya. Xwedê her kê 15 sala mane li çiya. Xwedê Evdilezîz yê heftî, Safa heftî û mezûnê jî mezûn û axirê bûya heştê nehê jî Xwedê wekîlê te we kes we got kar nekiye. Kes we got kar nekiye. Çon hingê memnû Kurditî û civîn û ew. Ama min hinga nebûn. Hingê wala tu tune hingê. Belkî ca te jî tune. Xwedê wekîlê te we çonê erebe ser întîxaba. Heft firavîn min çêdikirin. Pêlavê wa, gorê wa temam me ti keçika min dişîştin û hiltanî û datanî ji wan ranê. Balê gora min datanî mal min got da hevalê şêvê berf û baranê tên, dayê xwe bêxine vê nuh biger nigê xwe ranê. Tiştek nema min nekir ji wan ranê. Ê vê canê keçika min ê. Xwedê heme tişt me kirî, heme tişt me kirî. Xwedê ev mal mala hevalan î. Niha êdî ez dixwazim pirseke dî bikim. Gelo adatê we koçer çawa ne di gundê Girzîro de? Teqalîdê we çawa ne? Xwedê teqalîlê me gundê me taze ne. Xwedê taze ne ha niho ez rem derê malgî. Xwarinê we çawa ne? Xwedê xwarinê me elhemdullah hemû tişt heye. Xwedê ez niho rem derê malgî Xwedê nizanim min dayîne kû derê. Hingê wesa qedrê min digirin. Hij min dikin camêra em heme hijê ku dikin. Yadê hûn koçer jê hatîne. Erê Xwedê. Heta stranê we jî xweş e. Erê Xwedê. Xwedê hem heme tişt em dikin û em heme tişt. Te têra xwe strandiye jî ne? Ne min stran tu car negotine. Nexwe te çi digotin? Mirov tu cara tu tişt min negotin. Ama ma zê bê strana bêje çi? Ez strana ser çi bêjim? Çi stranê ku dizan? Bi êm ez dihsim dengê te xweş e. Kurigê xortigî yê kurê xalê min şehîd ket. Şehîd ket. Min li ser wî straneke got. Nexwe min li ser kes negot. Te ser û te ji ber xwe ve te deng te got. Tu fikrê xwe de. Min li ser û got. Nexwe min li ser. Hingî nestêle hingî xortig nestêle. Kurê xalê min û birê diya min û. Erê. Erê wela li her val stîha şehîd ket. Hê destpêska ewil. Û min stranek li ser û got. Miqabile ji min re kir me ew strane got. Tu dikarîn hayê stranê bêjî ji me re? Ê here xwe me girê hay mêvano here xwe me gir Konigê xwe li milê ve girê hay heta me da weta te kir. Çav çavê te hay mêvano çav çavê te ne. Ji xwe re şêş xwe jî taze ne hay narînê ba betê te ne. Mîrano me may mêvano mîrano me ma ay diligê xwe megre ji xwe may bihare be her bûya te me. Kopalkenê hêro hay mêvano ko Kopalkenê ro ay kopalê xwe li pesê. Êro hay cêlê gêna harînê bêbjêro. Erê Xwedê keçika min ê. Saeta te xweş Yadê. Saxa Rabbî. Yadê niha Dengê min nexweş e jî lê Na hema. ez ê tişkî bêjime Viya te. mêvan kurê xalê min wî şehîd ket. Ez li ser û dibêje nexwe min li ser tu kes e ez nabêje. Xweş bû Yadê min digot ez ê bêjime te çima win koçer têne zanîn bi dengê xwe. Bi stranê we xweş in, dengê we gelkî xweş e. Yanî meselen ez bêjim ev li cem we hemî ye ev tiştê zanîn yan hinek hene zanin hinek hene nizanin. Erê wala em li nezanê em extiyar bîne Xwedê me li ser kurê xalê xwe got. Nexwe min nagot. Xweş bû dengê te ya dê. Dengê min xweş bû. Gelkî xweş bû wala. Mêvan şehîdke xort ku got mêvan tune bî. Walla ne sûretê we hilanîne zaroka. Belkî te navê wî bihîstiye ji Til Xenzîrê. Ez spasiya te gelkî dikim Yadê. Heke te hebe tu dikarî bêjê. Saeta te gelekî xweş min te ezbandî. Na na ez ba wê nîne lê bes ji bîra min çone ez nizane ji bîra min çone. Yani tu gelek stran zanî. A Xwedê ji bîra min çone. Na Xwedê ez ez naezibim. Na walla ser çavê me hatin. Ez mirê kar hûn her gav bê rixme. Ez mirê kar hûn her gav bên her gav bên. Erê walla. Xwedê Teala mirada we bike. Xwedê Teala Kurdistanê çêke. Xwedê Teala piştka dijmin bişkêne Rabbî. Em li vir jî gihana dawiya xeleka xwe. Înşallah we demeke xweş me re standibê. Em bi hêvî ne dilê we bê xeleka me li vê heftiyê heya heftiya werê bi çandine nû, adatine nû, teqalîdine nû li gundekî nû em ê bi hev dûre bin.